Em dizanin ku anî eger di roja me îro de hebûnek ya me di nava gelê Kurd de û hebûnek ya me di nava gelên Rojhilata Navîn û cîhanê de hatibe mîsogerkirin, hatibe diyarkirin, ev bi saya şehîdan e. Rêxistina me li ser şehîdan xwe gihand heta roja îro. Em niha jî li ser mîrasê şehîdan tekoşînê bi rê ve dibin. Yek ji van şehîdên ku em li ser wan mîrasên wan yên bi nirx tekoşînê didin meşandin, yek heval Mizgîn e ku di tekoşîna azadiya gelê Kurd de, di aliyê zimanê Kurdî de, di aliyê çanda Kurdî de, di aliyê şoreşgeriya pêşverû de bûyî nimûne ye. Eger berî niha 50 salan ev tekoşîn hatiye destpêkirin û tekoşînekî bêhempa 50 sala dide meşandin, di roja me îro de jî li ser mîrasê heval Mizgîn û bi hezaran şehîdên weke heval Mizgîn daye avakirin, wê tekoşîna gelê Kurd, wê paradîgma Rêber Apo, wê xeta azadiya jin ya ku bikare pêşengtiyê ji civakê re bike, wê bikare dagirkeriyê, wê bikare tunehesibandinê ji holê rake. Ji bo vê çendê di kesayeta Şehîd Mizgîn de, di kesayeta Şehîd Heqî Qerar de, di kesayeta şehîdên meha Gulanê de, em hemû şehîdên doza azadiya gelê Kurd, hemû şehîdên xeta azadiya jin bi minetdarî bi bîr tînin. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Ji xweşikbûna te keç xemla xwe girê didin Mizgîna min. Hinek stran amade kirine hûn û koma Terçandê. Kerem kina. Navenda Starya Zêrîn û Terçandê carek din heval Mizgîn û hemû şehîdên Terçandê bi bîr tînin. Em soz didin ku em ê li ser şopa wan bibin şopdarê wan ê heqîqetê û.